Dêra Surb Gragosa Ermeniyan ku bi salan bêxwedî û xirabe mabû, bi xwedî lêderketina Ermeniyan dîsa gihîşte dîmenê xwe yê berê û ji gelek welatên cîhanê tûrîst ji bo dîtina vê dêrê têne Amedê. Restorasyona vê dêrê ji aliyê avahîsaz û akademisyena Zankoya Dîcleyê Fatma Meral Halîfeoğlu ve hate çêkirin û xebata wê jî ji aliyê Yekîtiya Avrupayê ve hate xelatkirin. Tek başına bir kilise değildir. Bir Ermeni Gregorian kilisesidir. Ev dêr dirojilata navîn de dêra herî mezina Ermeniyanê û avahiyekî dîrokî. Ji ber vê yekê dema em li ser restorasyonê xebitin, mexebatekî gelek hesas kir ku ji rewşa xwe ya resen dûr nekeve. Xelata ku min stan cî giringiya vê avahiyê dide nîşan. Daha sonrasında Ermeniyên ku li Amedê dijîn jî ji restorekirina dêrê gelek keyfxweşin û wekî xebateke bi nirx û girîng dibînin. Piştî ku ava bû, ji Ermeniya ra ji yekî weka Ermenîkî ku li Diyarbekir dijî ra zeh mihîm bû. Çünkî hewçkekê çêbû. Tên bahev, tên cemhev. Ê ku bixwaze derheqa Ermeniya da tiştekî nat ji bîrkirin, ev avayê ye. Dêra Surb Gragosa Ermeniyan ku bi alîkariya şaredariya bajarê mezina Amedê hate restorekirin, ji sala 2011 ve ji bo wacibên olî hatiye vekirin. Xelata mîrata çandî ya 2015 a Yekîtiya Avrupayê di îsal 11 Hezîranê li paytexta Norweçê li Osloyê were dayîn. Ev xelat jî ji bo restorasyona Dêra Surb Gragos layîq hate dîtin. Mayrûksel, Rûdaw.